Piştî bênekê Îmamî got, Û min carekê bi çavêd xwe ew mucîze dît ya bawerî diket. Min Urweyê kurê Zubeyrî li nik Welîdê kurê Ebdilmelikî dît. Piyê wî êş keftibûyê. Hekîma gotê eger em pê te nebirîn êşa wî dê leşê te hemiyê vegirit. Û gava wan viyay pê wî bibirin wan vexwarinek bo îna, wî got eve çi ye? Wan gotê eve vexwarinek e dê te pê benc keyn da te haş nexweşiya birîna pêy nebit. Wî got, Min nevêt endamekê leşê min bête birîn û min agehiş nexweşiya wî nebit. Min divêt xêra êşanê bo min bête nivîsîn. Wan pê wî birî û wî ji bilî Allahu Ekber û La îlahe îllallah tiştekê dî nedigot û gava pê wî jê vekirî zeyteka kelandî îna û demê cihê birî kiriye di zeytê de da xwîna wî hişik bibit, dilê wî hate girtin. Û piştî ew hişyar bûy, wî berê xwe da pê xwe yê birî û got, Ya Rebî tu baş dizanî ku careka bi tenê ez bi vî pê xwe ve bi nik bê emriyeka te ve neçûyme. Ya Rebî hemd bo te bit. Eger pêyekê min te bir bit, te êkê dî yê bo min hêlayî. Û wî negot, Me hind sebir kêşa heta sebir nemayî.